بەڵێ سڵاوتان لێبێ، ئەمڕۆ کۆنفرانسێکی گرنگ لە پەرلەمانی یەکێتی ئەوروپا بەڕێوە چوو لەگەڵ نوێنەرانی کەمینەکانی سووریا، باس لە ئەو کێشانی دۆخی سووریا کرا، باس لە کۆمەڵکوژی بەرامبەر بە کورد کرا، نوێنەرانی هەموو کەمینەکان لەوێ ئامادە بوون بە ئامادەبوونی چەندین ئەندام پەرلەمانی فراکسیۆنی فراکسیۆن جیاوازەکانی پەرلەمانی یەکێتی ئەوروپا. من ئیستا لەگەڵ کەسایەتێکی ناسراوی پارتی سەوزەکانم لە پەرلەمانی یەکێتی ئەوروپا کاتەغینە لانگزیپ کە ئەو ئاگاداری دۆخی سووریایە و ئەو وتاری خۆی هەبوو لە کۆنفرانسەکەدا و یەکێک لەو کەسانی کە فشار دەخات سەر پەرلەمانی یەکێتی ئەوروپا بۆیە ڕۆڵی زیاتر بگێڕێت لە دۆخی ئێستادا لە سووریا. Frau لانگ. بەڕێز خاتوو لانگزیپن زۆر سپاس کە لەگەڵماندای. پرسیاری من ئەوەیە سووریایەک بۆ هەموو هاووڵاتییەکان ئایا ئەمە دەکرێ؟ ئەمە ناوی کۆنفەرانسەکە بوو کە ئەمڕۆ بەڕێوەچوو لە پەرلەمانی یەکێتی ئەوروپا. ئایا ئێوە لەو باوەڕدان کە لە سووریا لە داهاتووی سووریادا هەموو پێکهاتەکان دەتوانن مافی خۆیان وەربگرن؟ Sie müssen ihre Rechte bekommen, weil wir reden über Menschen. Divê ew mafên xwe werbigirin ji ber ku em behsa mafên mirovan dikin. Di vê demê de em nikarin bibêjin ku hemû wek hev in. Me komkujî dîtin, ji elewiyan bigire heta drûziyan. Niha jî ya ku li Rojava qewimî. Karê hikûmeta niha ya veguhêz em dikarin bibêjin gelek xerab e. Lê Sûriye welatekî pirreng e. Lewma divê hemû bi wekhevî li wir bijîn. ئێوە وەک پەرلەمانی یەکێتی ئەوروپا چۆن دەتوانن گوشار بخەنە سەر دیمەشق بۆ ئەوەی هەموو پێکهاتەکان لە سووریا بتوانن مافی خۆیانیان هەبێت؟ Geld. Pere xala sereke ye. Helbet divê welatek ava bibe, lê pirs ev e, ev şandina pereyan çiqasî zelal e? Di konferansê de daxwaz hat kirin, bidin herêman, bidin şaredariyan. Divê ev were kontrolkirin. Divê em bibînin çi bi piştgîriyên Yeketiya Ewropayê tê. Ev tiştekî asayî ye. Ma welatek pabendî serweriya qanûnê dibe eger ew alîkariya Yeketiya Ewropa bixwaze? Li vir em dikarin dest pê bikin. Fişara siyasî û parlamentoyê li ser komîsyonê û her wiha li ser dewletên endam karê me yê niha ev e. باشە وەک بەڕێزتان ئاگادارن کۆمەڵێک تاوان و پێشێلکاری بەرامبەر بە کورد کرا لە سووریا لە چەند هەفتەی ڕابردوودا، ئێوە چۆن دەتوانن گوشار بخەنە سەر دیمەشق بۆ سزادانی ئەوانەی تاوانبارن؟ Li gorî prensîpa hiqûqa navdewletî, me berê jî di doza Esed an El Xetîb de li Koblenz dît. Lewma em dikarin li vir hewl bidin tawanbaran bibînin. Lewma em dikarin li vir hewl bidin tawanbaran bînin pêşberî dadgehê eger ew li Almanyayê yan dewletek endam bin. Pêdiviya me bi parastina şehîdan heye. Pêdiviya me bi fînansekirina pêvajoyên wiha heye da ku em wan şaşiyên berê Di bin rejîma Esed de dubare nekin, wek Komîsyon û Parlamentoya Ewropayê û dewletên endam. Li vir em dikarin tevger bikin û nîşan bidin ku çavê me li ser te ye. Ez tenê saleke di ser kar de me. Ev nabe hincet. Belkî min kariba bibim şaredarê Idlibê, lê ez nikarim hemû gel bixim bin yekbanî. Wek min got, serok di vî karî de şikestin anî û êdî ne cihê baweriyê ye. بەڕێز خاتوون لانگنزیپن زۆر سپاس کە لەگەڵماندا بوویت.